Ji bernameye gundê me dema we bixêr temaşevanên hêja. Em îro bi mijareke din dîsal pêşberî we ne. Bi rêya vê bernameyê em ê gund û gundikên we bidin nasîn û em ê balê bikişînin ser bişaftina navên cî û warên Kurdan. Armanca guherîna navê cî û waran çi bû? Em ê bi rêya vê bernameyê yek bi yek ji we re rave bikin. Bêguman di guherîna navê war û wargehan da sedema herî bingehîn sirgûnî û koçberî ye. Bi taybet Kurd her tim bi sirgûnî û koçberiyê re rûbirû mane. Êl û eşîr, mal û malbat ji hev qetiyan e û neçar mane ku beşekî ji wan biçe herêmekî din. Û desthilatdaran wek noka tulkevir bidî, her yek ji wan bi hêlekî welatê bêser û bêber ve koçber kirine. Desthilatan qîma xwe pê neanîne û vê carê jî bi du şopa wan ketine bêka çi dikin, çawa dijîn, rewşa wan çi ye, jiyaneke kurdawer dijîn an na. Lê Kurd asî ne, berxwedêrin, zû bi zû nakelijin. Xwîna wan li dijminê wan nakele. Ciyek û biçin ger li serê heft çiyan be jî dê navên warên ku jê bar kirine neçar mane ku jê bar bikin, bidin, ciyek û konê xwe têda vedane. Em ê îro danasîna navçeya maciran a bi ser parêzgeha Xarpêtê ve bikin. Maciran ango qovanciyan yek ji navçeyên Xarpêteyê Bakurê Kurdistanê ye. Dîroka maciran zêde nekevine. Di sala 1934 da li ser bihevkirina Tirkiye û Romanyayê 300 malbatên Tirk ji Romanyayê nexlî Xarpêtê tên kirin. Serê pêşî ji ber demsala zivistanê bû ewlî li gundên Hawurdorê hatin bicî kirin. Piştra wan li navenda maciran bicî kirin. Di bihara sala 1935 da gundekî nû hat avakirin. Navê vî gundê nû, navê gundê koçberên ji Romanyayê hatin lêkirin. Kovancilar. Di sala 1935 da li ser eraziyekî raste û bi tevahî vala li gor derfetên wê wextê gundekî nû hat avakirin. Ev gund weke mînak li Xarpêtê hate teşkîl kirin. Di sala 1968 da li maciran teşkîlata şaredariyê hate avakirin û piştra li gor Makezagonê bi hejmara 3392 maciran statûya navçeyê girt. Li gor sala 2021 nüfusa navçeya maciran zêdetirî 40,000 e. Maciran li ser rêya Xarpêt û Çewlîgê ye. Navçe li bin çiyaya Şahmaran li qeraxê çemê Firatê li rastekî dûz ji jêrzemîna Behrê 1026 metre bilind hatiye avakirin. Ji Bakur ve bi navçeya Mêzgira Dêrsimê ji Rojhilat ve bi Depê, ji Başûr ve bi Palo û ji Rojava ve bi gola Kebanê ve Sînordar e. Berfirahiya ernîgariya navçeyê tevî gund û gundikan 908 kilometre ye. Ji ber ku navçe dikeve nav rêzeçiyayên Torosan yekser li ser xeta erdhêjê ye. Xelkê herêmê bi piranî kar û barê çandinî û xwedîkirina heywanan debara xwe dikin. Di nav sînorê navçeyê da bi awayên cûr bi cûr kar û barên zîraetê jî têne kirin. Li gel vê bi taybet çandiniya çavênder ango pincarê şekir, gulên rojê û pembû ciyekî giring dikirin. Bi armanca bazirganiyê çandiniya firengî, bacik, bacan, bamî, pîvaz û sîr jî tê kirin. Li herêmê mêşinên qerbaş û spîgewr ên Qeremanê jî têne xwedîkirin. Maciran ji şaredariyekî 13 tax û 76 gundan pêk tê. Girêdayî van gundan bi dehan jî gundik ango mezre hene. Navçe ji çar herêman pêk tê: Bakur, Başûr, Rojhilat û Rojava. Erdnîgariya herêma Rojhilat ji gundê Qamişlo û Hebabê dest pê dike hetanî herêma gundên Mixare, Avreng, Xoşmat, Bêşkah, Paxo, Demircî, Gokalî, Behreman, Mîr Ehmedan û Dermîşan dirêj dibe. Ev herêm bi xêr û ber e. Eraziya vê derê ji bo çandiniyê gelek guncan e.
Herêma Rojava ji mezra Feğro û Qerexido bigir gundên weke Qizilan, Xaçar, gundê Mistafa, Pîrikan, Reşan, Pafikan, Kose, Avlax û Krîvan û hecîmeke dikeve nav deştekî di navbera du çiyan da, herêmeke têr û bi bereket e. Paxro gundekî berî wextan Ermenî lê jiya bûn. Di sala 1928 da navê waliyê Xarpêtê lê kirine û xwestine bi bîra civakê re bilêzin. Demekî navê Kengerlûyê lê kirin, piştre dîsa kirin Paxro. Herêma Başûr berdewamiya herêma Rojavayê û bi vê erda bi bereke di binê qovanciyan ango maciran de hetan rojhilatî dirêj dibe. Herêma Bakur jî ji gundên Mûşulî ango Mûşiyan, Qazanajêr û Jor, Bêmal, Mûrikan, Cafikan, Piyadan, Veys, Xarapov, Peyamlî, Bedewê, Loxmal û Bilal pêk tê. Ev gund hemû dikevin nav sînorê herêma Şiyayê Heybet. Hin gundên maciran ên bi koka navê xwe ji navê eşîr û axaletan ango kesan girtine weke Mînak, Osman Ağa, Mûşulî, Mezra Feğro, Qizilan, Qerexido, Pîrikan, Reşan, Sorikan, Cafikan, Hecîmeke, Krîvan, Mûrikan û Qeteşêx. Hin gund jî hene navê xwe ji Ermenan girtine weke Mînak, Xaçar navê xwe ji Xaçê digire, li ber Ermen jiyane. Gundê Qereçor ku weke nahiye û herêma Rojavayê maciran tê zanîn, navê xwe ji ava kevir ango ava Aşê digire. Li vî gundî jî Ermen jiyane. Di heman demê da Berîtanî ne. Zimanê wan ê rojane zareveya Zazakî ye. Gundê Qizilan û Sorikan hemwate ne. Xwecihiyên ewilî yên gund Sorik bûne. Hin gund hene bi bedewiya ernîgariyê, hin gund hene bi navê xwe bedewin. Weke Mînak gundê Bedewê. Gundê Qerexido navê xwe ji Xidirê Reşik digire. Gundê Girpo ango Gulişkir gundekî li ber çem bû. Demekî Ermen li wir derê dijiyan. Li gund dêra Sûrp xaç hebû, lê niha gundketiye bin Bendavê. Navê gund tenê li pira gund maye. Pira Girpo. Gundê Bestek navê xwe ji Bestê digire. Hetanî sala 1709 nehan li ser Paloyê bû. Gund niha ketiye bin Bendavê. Gundê Kilîsê gundê Zazan e. Navê xwe ji dêrê digire, bi awayekî din jêra Vank dibêjin. Gundê Kinar di demekî da jîngeha Ermenan bû. Navê xwe ji Ar ango Agir digire. Gund ketiye binê Bendava Kebanê. Xarapov gundê Ermeniyan e. Bi navê xwe tê wateya Kuleya ji Keviran. Tavtik di sed sala bîstemîn da warê Ermenan bû. Hetanî tavît jî tê gotin. Di wateya esil da ye. Emirxan gundê Suniyan e. Ziyareta Şêxmîr li nêzîkê gundê Emirxan e. Noşnak navekî kevnar e. Di wateya gundê nû de hatiye bikaranîn. Li gundê Artîxan demekî Erman jiyan e. Ji serdema wan hin şopên berbiçav ên dêrekî kevnar a bi navê dêra Sûrkmînas hene. Gundê Habab gundê herî kevnar ê herêmê ye. Li herêma Paloyê gundê herî mezin ê Ermenan lê jiyan e. Bodos Gadarîkyan di berhema xwe ya dîroka mifasal a gundê Habab dide. Manastira Asvadzadzîn di sala 1448 de hatiye qeydkirin, navê vê herêmê yê kevnar Havavan e. Belê temaşevanên hêja, mijara me ya îro navçeya Macirana Xarpêtê bû. Me di derbarê maciran da hin agahiyên hewceyî pêbezkirinê ji we re behs kir. Em ê hewl bidin hefteya bê navçeyekî din binirxînin. Hetanî hefteyekî din bimînin xêrê xweşiyê da bi xatirê ve.